Kantona Cizîrê ya ku PYD û hevalbendên wê ragihandî, hemû navendên fêrkirin û rewşenbîriyê yên li devera Cizîrê ya Rojavayê Kurdistanê agahdar kirin ku divê di heyama pênc rojan de bên girtin. Li gorî çavkaniyekê ji bajarokê Til Temir yê Rojavayê Kurdistanê ku Desteya Perwerde û Fêrkirinê ya Kantona Cizîrê ya ku PYD û hevalbendê xwe ragihandî, biryar derxistiye ku hemû navendên rewşenbîrî û fêrkirinê Yên ku xolên rahînanê ji xwendevanan re amade dike, heta ku bê pere bin jî divê bên girtin û pênc roj wekû mohlet ji cîbicîkirina vê biryarê re destnîşan kiriye. Ji aliyekî din ve Kamîran Şêxo rêveberê Navenda Cegerxwînî ya Rewşenbîrî ji Arkê re ragihand ku ew xolên rêbazên dibistanê li wê navendê bê beramber didin xwendevanan ji bo alîkariya wan bikin lê bi derxistina vê biryarê hemû karê wan tê rawestandin. Bi rastî ew biryara ku îro ji Rêveberiya Perwerdeyê li bajarokê Til Temir derketiye, biryarek ne di cihê xwe de ye û ne di cihê rastiyê de ye. Ew biryar krîzekê li cem şagirta çêdike, ji ber ku ji me hat xwestin li gor biryara wan ku em van dewratê xwe ji şagirta re bisekinînin û ev dewratê me bi xwe bê temen in, mecanî in ji bo alîkariya şagirta ku li vî bajarî. Şêxo her wiha got ku mamosteyên wan bi xwebexşî kar dikin û niha 41 xwendekarên pola bekalorya li wê navendê dixwînin. Bi rastî ji ereba û aşûriya û ji kurdan tevahî dor 41 şagirt li vir dihat perwerdekirin û ew biryar ciyê nerazîbûnê yê li cem e û karekî xerab pê xwe tîne. Ji ber rewşa ewlekarî û aboriya xerab, gelek partî û aliyên siyasî û civakî navendên rewşenbîrî li bajarên cuda yên Rojavayê Kurdistanê vekirin û gelek ji wan jî ji bo alîkariya xelkê bajarên xwe, xolên rahênanê yên xwendina polên neh û 12 ji bo xwendevanên xwe bê pere vekirin. Ev biryara Desteya Perwerde û Fêrkirinê ya Kantona Cizîrê ya ku PYD ragihandî, Tenê navendên rewşenbîrî yên bajarokê Til Temirê hatine agahdarkirin û hîn navendên rewşenbîrî yên bajar û bajarokên din yên Rojavayê Kurdistanê nehatine agahdarkirin.